Di navbera navçeya Rûbarok û Mêrgesûra Herêma Kurdistanê de derwazeyê sînorî ku zêdetirî 10 sal bûn xelkê deverê li bendê bi merasimekê bi fermî hate vekirin. Türkiye'ye hayırlı olsun. Ji bo Tirkiyê pîroz be, hêvîdar im dê hem ji bo Tirkiyê û hem jî ji bo Bakurê Iraqê bibe alîkariyeke zêde a bazirganî û çandî. Ji xwe li vê derê hemû xelk xizm û dostên hevdu ne. Bila ji bo welatê me pîroz be. Ülkemize hayırlı olsun. Di merasimê de protokola Parêzgeha Colemêrgê, navçeyên Şemzîne û Rûbarokê û her wiha şandek jî ji Herêma Kurdistanê amade bûn. Demekî dûr de were daxwaziya Mihemed Şike ev bû. Ev rûke bawer bike eyda Kurdistanê ye û eyda Tirka ye. Eyda miletê Colemêrgê ye ya Mihemed Şika ye. Elhamdulillah ev qapiyê me yê derecikê ev rûke em. İnşallah xêr û bereket. Destkeftekê zorê mezin e û inşallah dê bîte derkê xêr û bereketê bo heme miletê Kurd û bo Kurdistanê inşallah. Cemal Kelêtî piştî vebûna derwazeyê sînorî yekem hemwelatî bû ku ji Bakur derbasî Başûr bû. Ev niha tenê sê saeta dê bigihe Hewlêrê ku pêştir rêya wî hindek cara ji 20 saetan derbas dibû. Hem got kirdi hem de devleta ma Tirkî kirde ve em zor zor memnuniyet goyne serok cumhur başkanı me komutanı me derecikê hem em zor memnuniyet memnuniyet goyne serok barzanişî. Bi vekirina derwazeyê di navbera Rûbarok û Mêrgesorê de hejmara derwazeyên sînorî yên di navbera Tirkiye û Herêma Kurdistanê de jî bûne sê derwaze. Piştî ku derwazeyê sînorî di navbera Rûbarok û Mêrgesorê de bi fermî û bi merasimekê hate vekirin, xelkê navçeyê jî êdî lêre pasaportên xwe dene muhurkirin û yekser ji derwazeyê derbasî Herêma Kurdistanê dibin. Şewket Erkî, Rûdaw, derwazeyê sînorî gundê Giran e.